مجارا درباسبونا پێشمەرگەیان لەشکرên Roj ji bo Kurdistana Sûriyê. Mijara herî germe di civaka Kurdî de û niha çavê hezaran ji xelkên Kurdistana Sûriyê lê derbasbûna wan pêşmergeyan e û bi taybet di vê qonaxa hestiyar ya ku Kurdistana Sûriyê têde derbas dibe. Di sengerên şer yên Herêma Kurdistanê de yên ku dibin kontrola leşkerên Roj de her daxwaz û hêviya wan pêşmergeyan yek bû ew jî ku vegerin û bergiriyê di ber xaka xwe de bikin. Pêşmerge Rojava îro erdê me xaka me ji hemî roja bi titir mihtacî me ye bi rastî em berevaniyê jê bikin û em hêvîdarin yani em û hevalbendê xwe yek sengerî de em waciha vî dijminê terorîst bikin dûr û mirovatî ye bi rastî yani hege vî destûrdarî bin bi rastî her tiştî here yani em hêvîdarin saeteke zû em vegerin berevaniya Kurdistana Rojava berevaniyê jê bikin. Dêrek ta Efrînê niha xewna her pêşmergeyekî ji hêza leşkerên Roj e. Ji dêrekê ta Efrînê xaka van pêşmergeyan e ku niha di rewşekê de derbas dibin ku pêwîstiya wê bi bergiriyê heye. Ama ka pêşmerge Rojava em dixwazin daxilî Rojava bin berevaniya Rojava bikin ji dêrke heta Efrînê û ji me re hilma em Rojava em kina dewlet خودی هیویا ما جوان کردمانی ایرو روجاوای کردستانی حاضرن گو ام حمو بدستکی ام بسکنن لسنگر کی هم بری وی دجمنی جبر ایرو رو اف دجمنی هانی که دجمنی کردا حمای Pêşmergeyên ke cî beşek ji hêza leşkerên Roj e. Ji ber ku tu cudahî di navbera regeza Nêromê de tune ye, pêşmergeyên ke cî here daxwaza wan e wekû birayê wan yên pêşmerge ne. ام آمدن ام وگرن روز آوا ام گلک کیف خوشن که ام وگرن و ام ولاتی خارزگار بکن باجاری خارزگار بکن جوان چتا Ev pêşmergeyên ke ji divan sengeran de şer dikin. Tenê ji bo armancekî pêk bînin. Lewma ew niha li benda aliyên navdoletî ne ji bo ku wê armancê pêk bînin. روجا شرفي وقتان واجلا خوكر انه از ملي خو بدم بلي خورتي مي روج آوا انه ام بيابنا روج آوا نجبرم شري داعش بكن واخا رزقال بكن. Di her dem û wextekî de Kurd bindest bûn û leşkerê dijminan bûn. Lewma ew niha hemû hewlên xwe dikin ji bo ku vê derfetê ji dest bernedin û armanca xwe bibin serî. Di her seredanekî de ji bo sengerên leşkerên Roj daxwaz û hêvî wan her yekin. Ew jî vegera Rojavayê Kurdistanê û bi taybet di vî demê ku niha hin aliyên navdewletî li ser vegera wan rawestan e. Helepçe Saedûn Ark, SK Müsel.